Gelo rast e ku wekîlê Xwedê Teala hene? Cewaba qet'î ku bêşek gerek cem we çêbibe ku mumkin nîne wekîlên Xwedê Teala hebin. Fikra wekaleta Xwedê Teala fikrekî şeytanî ye. Yekemîn kes ku mesela wekaleta bi navê Xwedê Teala peyde kir, Şeytan û Îblîs bû. Demê ku di cinetê de hate cem bavê me Adem, xwe kire wekîlê Xwedê Teala, xwe da naskirin ku bi murad û daxwazê Xwedê Teala nas dike, demê ku jê re got, Ma nehakuma rabbukuma an hadihi şecere illa en tekuna melekeyni ew tekuna minel xalidîn. Xweda Men'a we nekir ji xwarina vê darê illa ku hûn bibine di melaîket yan ji wan kesên ku hûn xalid bin di cinnetê de. Xwe î'tîbar kir wekîlê Xwedê Teala.